Ya bu ev ji xanê nin, xana Zembûrî. Mazî Dax. Em li wê deran in. Ez layê Hecî Adem im. Ez ji te re bêm eraziyê me, milkê me li wir hebûn me giş firotin. Îro em mane û em her du mane. Pênc lawê min in li Stenbûl in. Yek li Mêrdînê ber wî nas dike Yasîn Bavê Hisên. Hisên û nas dikin bavî wî. Ew li Mêrdîn û em vanê dinê. Em her du tenê al vê derane. Xwedê ne kes û ne kûs. Cana Yasînê ji Mêrdîn bê vê dera wê bê cem me saetkê bimî û wê her û li em jî har bû. Ez awa bûm heş meşê min nemaye. Û Xwedê ez ad vî hala de bim û awaya. Navê min Husên e. Husên Temer. Xwedê hema bûye 78. 78. Erê ez divê ez ê ber bî 79 78 ew. Wekî de avaya ka. Zarokî çav. Xwedê zarokî eman me ça bikir hem me dikir. Yanî me ça bikira em diketin reza, em diketin bîstana, em diketin tiştê wa me tiştê min. Ya wer pisik. Erê me dikir. Ew ê ya me dikir. Xela hebe xela dî. Xela min dî. Xela min dî. Xwedê wekî nan tune bû me bixwara. Min dî ca me diçû dêrikê mala bavê wê lê bû. Diçû wê de ji ber tişmiş zeytûn meytûn tanî me dixwar. Yanî îşê me jî baş baş bû ha. Îşê me birincî bû. Ew em war re bûn. Em ê ji em sêrek bûn em diçûn pêşiya ciya xwe dûr. Em diçûn wir sekinî heya ji dêrikê biata çavê me wer ji bo çar zeytûn ji me re baniyan ya nankî xaltîkî me li wir zengîn bû nanê tenûrî didayê dida me me tanî. Ya û em zarok bûn îş xwe ber karik marika bûn em diçûn ber pez mes ber kara bûn. Îca em hevkî mezin bûn ez zewicîm. Ez hatim 45 sal sed esnaftî kiriye. Esnaftiya dikan û ez terbê mazî deq 25 sala mamim, 6 sala dêrikê mamim û wekî din jî ez hatim va Diyarbekir jî 15 20 sala me ev du sal bi terka gişî kiriye ez ava diçî disekinî. Xwedê em nezanbûn. Bi kursi zanibûn. Weka wê heywana bûn. Nezan heya em çûn me eskerî kir. Bi çûl qorê kir eskerî. Qorê. Bi çûl wir eskerî kir em hatin wê de nû min vêya anî sê mehê wê li cem man û ez çûm eskeriyê. Û Xwedê awaya. Me çî dî. Me hem rehetî dî û me hem zehmetî dî. Erê walla. Îşê me di zemakê rez bû, merdan bû, cot bû, me diçû dikir ez ter bêm. Mahsere bûn, em li ser bûn, ez ter bêm. 19 20 rê em ser reza diman. Dims me çê dikir. Xwedê kî 20 kewde, 30 kewde çî ji me re dihat dims. Û awaya em nav reza de bûn, awaya bû. Berê baş bû. Berê baş bû. Ara ara. Ana mesela yekê bê ka 50 mêrû ez ê bidimê nadê. Sixtekarî berê baş bû. Berê kî mesela bihata cara ji min da da cem bavên perî wî hebû em zarok bû. Xwedê wekî wê derxista mesela 100 mêlûn wê ça 100,000 bû 50,000 bû didayê. Eyne di wextê de du roj sê roj çar roj mehek biçe digot tiq danî. Sîleha xwe ana tu sîleha xwe bida bidî yekî wê her sîlehê nadi me re. Kurla me sîleha min te min da te bi emanetê biçîk nadi. Erê berê we ka berê bextê berê însan ça berê pir xweş bû. Erê wala. Pir bol pir bol. Eya qavî te rêyek di pê kira, gel te rê qatik li xwe kira û wekî din jî pir xweş bû. Êmegê derdiket Xwedê ku serê sibê ev çiko hat cem me. Menderes hat qorê cem me. Eyn awa bi rêza çika ket wa derê her sênîk me 20 hêg li ser bû yê mir telo li ser. Pir bû nan. Nîro. Te lê dinêrî mesela mirîşka heşandî li ber me re bû. Pir bû xizmeta wê, pir bû ha. Me pir em pir tam 12 meha li wir man bi qorê. 12 meha. De îcar ji vir de em çûn 24 roja bi şev û bi ro em bi gemiyê çûn. Û ji wê dijî em hatin tam sîrî em hatin malê. Tam 54 rojê me ji vir ji wir de yol. Ji xêlî em ji Îzmîrê sar bûn hatin vira ha. Em hatin vira. Ey çawa ya. Mesref, mesrefa wê ji esker pir pir bû. Wekana Tirkî bû. Û baş bû. Pir ji ber baş bû. Xwedê sûga ji ber diketin asansörişê. Wan jî digot ma esker in digot xerîb. Ew jî wek me xerîb bûn. Ew jî wek me xerîb. Erê wella. Akuro di quzincî poste bû. Di quzincî poste na me şer nedî. Şer li ku. Rehetî bû lê nobet mobeta wê zor bû ha. Heftakê cakê em dimirin. Lê diket bû çîka li wê çax erebe tune bû. Teyare tune bû. Helîkopter zal bi helîkopterê çiko hat medres hat cem me bi helîkopter me ma qebla me got ve qija ka çi la wele got helîkopter va pê hat qatik cilê lacî wer lê bû pir efendî bû. Pir baş bû Xwedê awaya. Zewac? Belê, zewaca berê çawa bû? Çawa bû wek me tarî çar pelik dikirin serê wan û serê te qatî cil hespa dikir û tanîn dihat. A ev zewaca me ev bû. Yanî wekanaka ode û xanî û dayê tune bû tiştê waya. Ew ne deh pelkê zêr dixistin serê wan, didan serê wan ber eniya wan û wê ba yana ew bû meta dikişî. Ê ve ji mazî da zewicî ma. Mazî da zewicî. Rehet bû ana kes nikare bizewice. Ana kes nikare bizewice. Ala zor. Dibê daîrê bikin, malê rax, diza çi bikin, a lawkê me li Stenbolê da bi sevinç telefon kiriye. Dibê mal raxiştê, owiza çawa kiriye, min buzdolabî kiriye, min çamaşır makine. Hîna azib ha eskeriya xwe kiriye azib. Wê ew ji ser kisê xwe wê bîne ji xwe re ha. Yanî bîne ew ê ji xwe jinê bîne. Ez qariş ma dikarim qariş çi vî terma vî te tedî hat ket bin çengê min we anîn vê dera xwedê çi. Em çi qey waya dinya. Wallah bi şev û bi ro ava ve xanima min kêleka xwedê wekî sekin li me tune. Me zehmetî jî dî û me xweşitî jî dî. Û ava mîro ketine vî hala ava tu lê dî. Ez kalkê Hisên im, Hisênê ya. Û li alî hal. Wê şevê got ez ê wa bikim, ez ê bêm çi bikim. La min got welleh bela ser. Bela ser tu tê bê sewab ez ê ka bêm çi. Erê welleh. Mêvantî pir xweş bû. Mêvantî Xwedê wekîl. Ev cihê bû ji bavê xwe. Wellehîn ava berê mirîşik pir bû. Mirîşkê gunda bû. Me du du sê şer jê dikir ser mêvan. Çika dat. Xwezî bûye çaxê. Erê welleh. Em li gund bû. Vê dawiyê ez hatim. Mazî Dax 25 salan Mazî Daxa ma. Ez şeş salan Dêrikê ma va 20 salê min jî ez hatim vê dera vê de. Ez poşman bûm ne mamosta min dike va. Deyca eraziyê me milkê me wellehî îro tirlûn. Giş min firot. Wala zarê min jî min difirotin. Wê çax qîmet tune bû ji milkar, ji erazî qîmet tune bû. Xwedê wekîl me me bi nîvê bihê dana. Îca ana ka dibê. Ez ser li mêjê tê bîra me dibêm yarbî. Yarî ma qe me çima eraziyê xwe vir çima zarokê min ê hayo bi çola. Ez ji xwe re ana de ya taxê dibêm. Ev Xwedê wa. Çu. Ê bi Xwedê bajar ez te bê temîziyê. Omer rast. Lê gund ne were, ma gund ji ku were? Gund wê pezê bê, wê dewarê bê, wê çêlekê bê. Ê me çêlekê me ya qopik hebû, bavê min ne da min. Yeka nik sê nik. Xwedê ew çêleka ma nêviyê gund şîrê wê pir bû. Giş dida nexweşa. Wê dida nexweşa. Pîrekek yanî ne çikê. Keçe cana min dihat min digot lama te ana ka satira şîrê xwe digot wele min bir filan ro min got çi qe nexweş e vê misê Xwedê jê razî be erê wele îro ji îro ji vam ketine vî halî yar bî tu mistik ax û îmanê Quranê tu min bide ax karê me karê me ev e ê me her da li mêş û ev tiştê em zanin ev ji xwe dibên tiştê em nizanin em nizanin xwedê ma ka wek mela ne wek melayî me lê bê Quran me xwencî me çi wele me tiştê nexwencî dê belê ew hema wisa destgê xwe li ber Rebbê xwe vedigire em dê yarbî qet bi rehma xwe li me bike û îca bi vêya ji cana hinek dibê tu gunekar dibe tu dibê zû qeşxwer bimira ma ez xwe ji vî halî xelas ma ma karê me her da ev a. Heya sibê ew ê li wir bê ay û ez jî li vira bêm ay û ez vî hala de welle Xwedê ji xwe razî. Erê welle me pir dinya dî pir. Te wer 54 roja tu bi gemiyê bi şev û bi ro di rê kev û her rê. 54 roj. Ji xêrê em ji Îzmîrê hatin vira. Ji xêrê me pir dinya dî. La kuro zara bû di kure bû la ma zara bû ka di kure bû ka tê di kure va ana der Stenbol bi qemyûna malkî nû dixwe nade berê ne were bû la berê ev dere vêre mêre vêre li ku bû li kuê derê bû giş bi saxlem bî. Tê tivinga xwe, xwedê tivinga bal çiqe bû. Dihatin di bir min dawan mesela bi emanetî mehkê du da di mar ra dilî danî tivinga min da. Ana bibe navê. Wê lê wê bê min firoç. Berê bext û baweriyê berê baş qe bû. Lê ana heşayê we sextekarê ana bûye na. Wê qehwa te nerî. Xwedê wekîl ez nikarim herim camiyê welle. Her kes wa bûme ez xwe li ser text dikim. Texta wê dira. Ez dikim belbî 50 60 însan tê de du heb li me nake lawo. Yê kêleka me du hat ez birim. Ew ê kêleka min îro min pê li me kirî min got lawo. Law ji xwe li me jax. Were got ez li me dikim ez rehet dibim. Ê min got bik law li me ji xwe re. Were jiyan. Yek kuro me çi ne berê qublê nabînin law. Rana karê we sira ew oy kaxit çiqû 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 pê bilîzin. Boş derbas dikin ma kuro wele. Ma mirin heye. Ma wê bi ku diherê? Ana em dê em dê yar bî yar bî tobe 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 yar bî qet zemanê gêncaniya xwe jî em waya bana. Me ji xwe re ev taet bikira û em ji xwe re xwe li ber Xwedê. Welleh îvayî çi çiqas rokê li mêja min a sibê li min çûye. Ew jî mir şer kirî. Er îro li mêj ey bû keçê welle bi xwe nehesiya me welle we te ban dikir jî welle bi xwe nedihesiya me ne ça. Welle dirû ma me way. Çewş ez dê bi gerek vê ya ji mer bi xêr be. Ev eziyetê em dikişînin û awayî bi xêr. Xwedê ji wan razî be. Ceyran, av, mav tişt di kanî bû diçûn ji kaniyê misil xawê dixistin û çî dikirin di kaniyê de jê pê î jî tune bû tune. Lê belê heywan meywan pir bû li cem me heywanê me pir bû me çî dikir me giş îca hina ez dêm hela çê me firot xwedê wekî. Ez ê bela çê bela xwe jê xelas kir. Ma hîn eraziyê ji bir çi bara a diketim wê li wira pênc me ez Stenbol evey meheke hatine bira. Ew jî pîreka min o heydê o heydê 20 jî em Mêrdîn man mala Yasî bavê Hisê. Ya bo o heydê heydê hema em tenê bima digot ez alî bi Stenbol re derxistim. Dima em hatin. Em hatin vê dera. Bi Xwedê xismeta me jî bûkê me dikirin. Yanî em nikar raman ser xwe bi piyê min digirt ez dibir. Îca wê çax ez newa bûm. Ez yanî diçûm. Ana ji xwe dîş destmêj digirim, li mê bikim. Ez çav bikim baş e, çikan min li ciyê ez baş. Û ew Ez ê vir di vedikevim û ew ê ji wir vekeve, ew ê bê ay bi şev ez ê bê may, ew ê bê ay. Xwedê away dirûma me waya heyê. Pir, pir jê me biyûrim. Welle hew divê. Xismetkan bi di vî halatê dî el wir li devê pajê bi dirêj derî kir, derî li me vekira. Hinî din min wê bê. Ê ana nayonin wî erê wan. Canan ji xwe radibin hevdu ew jî bi erç yanî ne bi vir du wê dê. Xismeta min dike ew kare bike. Îca hema êş keç avê dera pêsîra wê hema divê ay û ay û ay. Ara nebe min xwe heya sibê ranakim vir diqulp û wê diqulp vir diqulp çok şikir. Awaya mewaya hac. Hisê tornê min e. 11 yazdeh gulê. Erê deh heb. 83 heb. Ji min çêbû. 83 heb tornin. Pîrekê wan, lawê wan 83 heb. Erê wele. Yasîn wê dema li vir hesab kir. Got ha qut. Min got kuro 73 got na 83 heb baş te çêbûy. Hîn jî henin. Hîn jî dibin. Xwedê ana du sê hebê din nû Xwedê dayî wan. Ew jî hîn zarok wan dibin. Erê wele. Di wir 83 heb Gundik me yê xerab bikira. Wextê berê me me yê gundik xerab bikira. Ana qatin. Ev sirf zuriyetê me pîrekê wan û zilamê wan û gedê wan. Hema her yek lawkên bûyî ne diheba. Ana ya xalis belbî diheb jê çêbû. Yasîn werê. Yavuz werê. Sam hêrek ana navê wan ez nizanim. Walla sê me pênc me el Diyarbekir li Stenbol Xwedê wekî navê wan nizanim. Digot viya mesel kur digot viya kî? Digot filan kes o. Erê walla. Walla ev bû. Xwedê ji we razî be. Zarok pir şêrîn. Gezebe pir şêrîn. Pir şêrîn. Torê jî welle hinek were. Ez pir ji wan hez dikim. Ana navê wan nizanim. Xwedê kim. Xwedê bas Remezan êkey min a biçûk bû. En biçûk ew diye azibna Remezan. Xwedê wekî Leyca her ro ereba wî dibindê û dibirin falkûta û etanî û wê ez bibira. Wê tiliyê xwe min jê kirine. Va li vir vana jê kirine. Vana li vir jê kirine. Û wê ez bibira ma û banyan ew jî çû Stenbol ew jî destê min çû. Şevê çî teref û kan çem û lal em her du jî ê mirinê ne. Û Xwedê belê em hevdu jî nebînin. Deva hûn li wir in em jî va bin. Ê qîzik me ew jî mêrê wê xwarcê dibû ew jî Stenbolê. Ê ez te bibêm her sê çar lawikê me ya din. Ma zê te Yavuz Belbî nas dikir lo li vira dikan çû ew du me ew jî çû Stenbol. Giş Stenbol xalis berê Stenbolê. Baba û hew Yasîn bavê Hisên Mêrdînê. Ew li Mêrdînê. Li min wara. Vê dinya derewî li boşê. Mele Yûnis belbî we nas dikir ji binya Dêrikê bû. Seydakî Qawedlî bû. Taloqê me yê lo qîza me li cem lawkî wî. Îca îsal salê çi çû rehmetê. Îca pir ji me fedî dikir. Û wisa şê min serê bû ez xweş dipeyivîm. Û rabû em çûn wir, em çûn wir. Xurtûm a vê dera wî de bû. Qasêr dira çi. Min dî wa qulipî wa gole birê Husên ez ji te tişkî got kuro ana mala heq got wê dinyayayî û got mala neheq vê got vê dinya çormere şêrînê Xwedê eybê peyva rehma Xwedê got la wele mala heq heqî got mala heq were û got vê dinya jî mere şêrînê. Îca alem ki zew çawa nas nedikirina bavê Xeyredîn bû. Dêrikî bû li esê wa lo li wira zokê li wira bû. Û em hatin malê me dî cewab hat got wele van rehme dikin. Erê wa. Erê ya. Erê. Ne mişter gona sed zilam bi vê qehwê de du heble bê nakir. Ana û yê kêleka bi ser masê bi zorê min. Kurim gula hizêk zilamê mezinê. Kurim aç xwe dest mêz li mê bigla. Ma bê li mê dibi kuro. Min got wa tu dibê melekiya te heye. Yarî zanê Quran berê xwendî. Min got va tu ana wa dibê. Min got wextê di Di peyvê çika dîn de heya fita rojê heye lê bi got law a li me tune li dinyayê fitû tune lê law erê bi xwedê an min dî rabû destmêj gilim min kir nam got wele got ez lê dikim canê min sivik di erê wallah awa ya eştî ma yexçarî va tu dibîne ma yexçarî tu dikim bin piyê min dîn a a bi yexçar xwedê ez derencan datêm heya ez dadikevim Tî xanîkê me jî ne. Dêya li devê derî bisekine, ez dibim gulê ez va daketim hayê te ji min. Wê binê heya dakevim wir. Ji sibê ez xweş derim. Ez sibê dadikim ez wir xweş de ez wê de dere dibi çi ez dereng têm welle. Ji wê de ez nigê min te nedî di pêlka de ha awa dim û nig jî awa ye. A ji vir o ji vir re pûç pûç şekir gi şekir. Lê tuxtor jî min neştine. Li Stenbolê çûm tuxtor, li Mêrdî ev heştakê xestê dimam, li vê dera sê çar ref xestê dimam. Wir ez bûm. Çok şükür. Xwedê îmanê Quranê bide. Erê. Genca ez te vê şiyeta me ya genca em dê ji xwe taeta xwe bik ne werin û law li mêja xwe bik û tu karî roja xwe bik ana rojê nagirin. Em her du jî nagirin a. Ez ê şeş re heft re ez digirim. Ez bi tûm divê terp û dikevim. To îsal ber bê van jî negirim. Xwedê ez mazê çi pûş û çi. Ji gencar ev li mê û taet û malê heqil ev Gerek me dûrî xwe bibe. We gorî genc lan hûn vî îşî bikin hûn cunetîn in. Ma qey ne werê cunetîn. Hema va du rê we her dat xuyaliyê. Du rê we her dat we xuyaliyê. Tîrê ça. Sibê heta bi va kuçala rê çend xanî vedibin. Rê çend mal dikevnê dist. Ma laqayê Xwedê jêr neştin û ma qe me hûn ne Lawre ana bê bi kêra ser min kişandin a divî herat me bikuşin here. Giş diz û pîs û çî. Erê wele. Îca tu gêncar re ji gêncar çi be tu li mêja xwe bike û tu roja xwe bigire û tu li ber Xwedayê xwe bigere. Wele çil cem Xwedê biqede wî bide me re. Wê bidê ne nehê. Wele. Û na tu xawê xwe lê xeçik bidî. Hinek dibê na ma va em bisulman in. Ma la tu bisulman î tu ne li mê dikî. Dibê na me aşedê em navê Muhammed tîn. Kuro tu eşedê jî bînî la. Law navê tu dibê navê ka. Yek hoca ke li birka tûtinê difiroşt. Ew sibê heta wel kêla kabiro. û wê şîreta bik û waza bik û waza bik û waza bik û li bik erê wallahî. Na yexçarî ku pir yexçar. Na na Xwedê ez eskeriyê hatim ez çûm eskeriyê jî min li mêj dikir li mêja xwe. Lê belê ez eskeriya lê dibe emrê min 20 salî 19 salî min li mêja xwe ter nekiriye. Çok şükür. Min li mêja xwe û duê xwe jî bi wele malê xelkê jî min nexwariye. Rast a. Yanî em diçûn Stenbol, Xwedê wekîl me balya danî bi rokê qurs. Rokê yek hat mazî dex cem min, me hema derxist lawkê me yê xal Yasîn got got bavo perê viyal ten lam got lerê 50,000 wan li min e. Hezar lo ne mîlyon. Min re got xweş bû min derxist da. Ey mêrê got li min nêrê. Got kuro got me wextê me û te hey. Ya bû min got bi kêfa min ji deyna. Ey berê bi xwedê bike. Erê walla awa ya. Erê ya. Ez nav çavik bûj dolavî bûm. Televizyon bû, xalî bû, ev ya tax odese ya taxî bû. Zanim hema tu bê çawa sê dikan çar dikan destê bide bû li mazî da. Û em jor hat ez peyza re hatim. Welle em negat. Ez peyza re giş hatim vir o babo wer babo ji vir wer babo ez jî rewim hatim vê dira. Na babo ez min pir mezin bû ha. Pir me. Ana avî yaşa jî îsan li vir tê ew jî wek bi yaşê ho divê Hisê tê bîra te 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 heqa eşyar cem e bir. Ew jî exşiyar bûne ew jî wan bûne. Ez divê la wele tê bîra min ça. Wele ez ha min bi qemyûna bi qemyûna eşya dibim. Min ê biça ev çîkê Qeyseriyê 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 ez ê biçama ez û Yasîn li mir da em diçûn. Me qeymûn fûl dikir nîvê şevê ve çavtê qeymûna me hat devê dikanê li mal. O ê da na hemala da o îro ez maaşê Bakurê mane. Tiştek tun. Mîlar û sed mîlar û dusedî edisê em her ji xwe xwe pê xwedî dikim. Zarê min jî qurişkî nedin ez dîn dibim. Ez êm besî lam du hebin besî me ne pê çikim. Erê wallahî. Ya îhtaciya min jê tune ha. Tim çar pê sed bêrî û li bêrîka min de yê. Û Xwedê tişkî zêde bi jî ez datînim cem yê min a mezin ez dibêm dema qe sibê ez mirim wê çînîka me mir. Erê welle. Welle didim wî. Xwedê îman bide. Erê welle Xwedê îmanê bide. Îman, Quran îman. Tori qet torin na. Ewlad, ewladê me ji me hez dikin. Wele çar pênc hebin Xwedê ji me. Xwedê çend cara çûme Stenbol bilêta min a teyarê birînin. Xwedê wekîl pere danin min. Yanî teqsîr nakin. Lê ez nagirim pere. Ma mîlar û dusedî dusê ez ê pîç kim. Em du heb. Lê tişkî mesel zêde be. Ez didim wan ew jî nege ez didim wan. Ez dibêm law sibê hema ez mirim. Ca we mir. Qet tişt li ber destê we hûrê. Bi ê min bidin. Ma çûnê ê xwe bidin. Bi gahê Xwedê. Erselam. Erê welle. Wa ça kiştê bîra var. Wa ça nayê bîra. Mayne ez o kavê çîpê min du metro ne ma ça tê bîra min ça nayê. Tê giştê bîra min. Bi ber reza, ber pez, ber heywanan wer em li ber bû. Heya bû heya çûm eskerî ji wir sibê heta karê me ew bû ber pez bû ber kara bû li ber çikê bû ew bû. Lê em 10-15 salî bûn ew destê me de bû. Em ê vir duwêr biçana ha digot. Bavê me yê gota lawayî wê karik banya xelkê da me wî kara digotê dermalan. Wer bi min re. Bi şeva sawa me diketim ew jî diket ber min kara. Xwedê nikê xwe tatenî ser stû xwe zî wê çaxa yar bî. Wê çaxa xweş bû. Ji oda erê wî oda hebû. Oda awa dixebilî bi şevê. Gundê me sed mal bû. Sed mal êvarî a xwedekê oda me bi çara ava ya. Erê dengbêj hebû. Dengbêj stran. Yek cewzatî bû navî Feteho bû. Şeva dihat em diçû. Îca wê çawa xwas bû. Îca li der Xwedê me nikî xwe bilind dikir yek dihat. Anî me nikî bilind dikir ji serma ziftan ha ne semerin hundir digo dengbêja çi vê dere hûn zarok zarok neziştin serma sên. Me ma ez ê jî me didî lo pir me dî welle. Erê çîrok çîrok heya sibê. Ana tune bû wê çaxa Xwedê we kê xwardê. Hina di xew dê, ez xew de be. Ev mesela çîrokê negota, min giş hitanî. Ana tew, ez nizam dibêm çi erê we. Çîrok digotin, mersele digotin, lo tu sar. Ama mersela çîrokê a rêvî û quling û û nisa çima bi re rast hînî jî televîzyonê dinik divê. Divê wer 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 ez te çîroka bihime. Erê Ê Xwedê li we bê rehmê û Xwedê xeza bela bisipî û Xwedê Teala weş Qur'anê û îmanê neke. En muhîm ev e. En muhîm ev e. Çok şükür. Dua me jî ew e.